Huner azadkirina hestan e û serbestkirina hiş û ramanan e û di hunerê de ti sînor tune ne. Îro bi me re ye hunermendekî pir denxweş e, bi stranên xwe hunerek bi taybet afirandî. Bi me re bin, em bi hev re nas bikin hunermendê me kî ye bi bernama Stran û Sema. Em hatin cem hunermendê xwe Osman Can. Osman Can ji 1972 yan ji herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Kam bi hev re pêşwaziya hunermendê xwe bikin Osman Can. Dem baş mamoste Osman Can. Dem baş, tu bi xêr û selame, ser çava. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be. Spas, spas ji te re. Ey ser çava em xêr hatin. Rehet e. Walla sawbê ma. Xwedê ji te razî be. Me her û hinekî rû çekirî em roniyê bidin ser rewşa te û li te bipirsin. Tu razî ye? Tu rojê bi hev re hatin ya. Sağ be, Xwedê ji te razî be. Gelek spas. Hunermend Osman Can spasiya te dikim ku te derfet da me em bîn mîvanê te di rêya bernama Stran û Sema. Mamoste halê te demê te tu rûyê xwe çû derbas dikî? Roj baş in e, xweş in e. Ma heyatê der dewam dike, jiyan der dewam dike. Li çend sal li Almanyayê? Ji sala 2015 de. Paşiya meha dawiyê em li vir bîn. Jiyan ji berdewam e, me ziman xilas kir. Praktîkê xwe jî xilas kir, em benda şalîkê xwe ne, li karîkê xwe digerin. Em bi hev re bixebitin inşallah. Jiyana Ewropa bi te re çûye? Ya welatê xelkê nabin dayikê me re. Yanê çi qas bibêj xweş e, her tiştek heye. Jiyan pir xweş e, pere hene, mal heye, xanî heye, emanet heye, istiqrar heye ema dil ne li vir e. Tu pê dihesê tiştek kêm e. Dil ne li vir e, jiyan kêm e. Baş e. Tim kêm e. Hunermend Osman Can çi hişt dibistirê? Xwedê ger Çi meraq bi te girt bi tu bistirê? Xwedê mirov ger hunermendî dayekî ji biçûkiya wî de lê bêlê dikî. Destpêka jiyana min me weyneyên xwe çêkirin. Resim, elwan, rengê xwe. Berî te bistirê. Erê. Ji wê şîn de ez birayê min tembûr hewandin li mal. Bala min kişand. Bala min kişand piştî wê ez hîn bûm strana li ser dengê Feqê Têra mamosteyê mezin. Ew gav Bangîn hebî, Şivan Perwer hebî, Mihemed Şêxo hebî. Evna giş yanê ji ronî dan min ez riya stranê berdewam bikim, dest pê bikim. Bas te behsa te got min ji wêne ji xwe re çêdikirin. Em karin bibin Osman Can şêwekarê jî? Na na. Na ema Hene wênayên te niha em herin mal û hene? Çûk bibêje ew Gava ez biçûk me. Gava ku tu biçûk niha tiştî te bîranînê te. Ama ez çêkim niha ez çêkim ez ê çêkim. Ama ne ne wek profesyonel yani mewhibe ke mewhibe ver dibin. Meraq yani. Tiştê berê yo ê noko li cem te hene? Na. Tiştî wênek ê wê şêwekariyê û te ji xwe re resma Ez karim ber ber zarokê xwe bielmê çawa mirov resmê ya çêdike, weyneya çêdike ez kênim. Yani ba min ew ew efkar hene yani. Xibret heye. Baş e mamoste em dixwazin zanibin te kengî dest bi hunerê kir? Hunermentiya min ji 80 89 de dest pê kir. Hinekî grûpekî me dostê min hevalê min li Aretê hebûn. Kurd bîn, Efrînî bîn. Van re. Tîpik ekîbike reqsê çêkir, strana. Dawet li ku bî em diçûn yanê em gênc bîn hîne. Diçûn piştî wê ez ketim Kumazan. Kumazan fermî ez bi tev Kumazan bi karê xwe kir. Destpêk bi wir bî. Ev gotinê te dibê kijan salê de bû? 88 89 me dest pê kir. Cara yekê li ku derê stran got? Kê got dengê te xweş e? Cara yekemîn li Bêremliqa dostekî min Bekir Xullo ji Celemê li Şêx Faris bî. Hefla Selef yekemîn li wir bî. Silav û rêzê min ji wî re hene. Xweş bû em ema tev de dicerifîm ya destê min hana tirsik bû yanî heyecanek başqe bî nizam. Cara yekê bî? Erê ew cara yekemîn bî. Li ser xêne li hewşê? Li ser xêne bû ya. Li ser xêne bî. Strana ew stran tên bîrê te stranê çi stran bû? A yekemîn e dibê were were Esmer Xan were were dil û can were were Esmer Xan were were dil û can ez ê te birevînim bavêm Cizîra Botan. Tew! Strana yekê Kijan salê te tomar kir? Çi stran bû? Strana yekê alîkariya Koma Kurdaxê bî. Koma Kurdaxê hevalê me komê zon bî bi hev re yanî xal xar dibîn kesî xerîb tune bî. Berê. Stranek wê gavê stranek çêkir ê me du kilam du stran me re hebî. Yani te got di koma Kurdaxê de du stran lê sê stran bûn. Sê stran bî ez straneke lê îtîraf nakim yani xalê nakim xwedî. Ama du stran folklorî bîn ê Henan bavê bavê Ehmed ji gundî me folklorî yani. Belê. Ew ya ser Efrînê dibe ay lê dînê lê dînê gulê daqim şêrînê ay lê dînê lê dînê gulçîçeka Efrînê. Gulçîçeka li nav reza me re dixê mireza bejna zirav dihejîne bi min dikê qereza. Gulçîçeka li îhraca pel fitilîn bervaja. Şîn bû nava îhraca ji bo derman û îlaca. Ev gotin ê kê ne? Ê Henan Mudîr, bavê Ehmed ji Gemrikê. Rehmetî bî, rehma Xwedê lê bê. Xwedê rehma xwe lê kê. Wekî din ev di stran te di Koma Kurdaxê de tomar kirin. Karekî hevbeş bî lê tenê bi dengê te bû. Na karekî bi hev re bî. Mamoste Zekeriya Dilcan hebû, mamoste Simo bavê Memo hebû. Zekeriya Hejar hebî. Lê stran tenê bi dengê te bû. Ew tenê bi dengê min bîn. Ew stran na. Baş e stranê didiyê çi bû? Diyê Topzenda. Dibê Topzenda we Topzenda Topzenda bazinê zer Topzenda we Topzenda Topzenda bazinê zer. Meke rîbçêlî çenda Topzenda Topzenda meke rîbçêlî çenda Topzenda bazinê zer. Belê. Baş e niha ji kijan strana tu jê hez dikî em ê niha bi tembûrê ji dengê te guhdar bikin. Baş e? Baş e. Kerem ke. Kêfa we ye. Tubzanda wa tubzanda tubzanda bazinê zer tubzanda wa tubzanda tubzanda bazinê zer bazina yarka mizîve tubzanda wa tubzanda Tubzanda mizîve tubzanda bazinê zer mekerîb nehewnî ve tubzanda wa tubzanda mekerîb nehewnî ve tubzanda bazinê zer tubzanda wa tubzanda tubzanda wa tubzanda tubzanda wa tubzanda tubzanda bazinê zer bazina yarka mizêre tubzanda wa tubzanda bazina yarka mizêre tubzanda bazinê zer Mekerî bû ji bajêre tubzanda wa tubzanda Mekerî bû ji bajêre tubzanda bazinê zer. Spas, gelek spas, gelek spas. Wekî din Osman te behsa Koma Zozan kir. Ka em karê te di Koma Zozan hinekî ji me re şirove bike. Te çi kar dor da kir? Koma Zozan wek hûn zanin komek dewlemend e, komek kevnar e. Wekî 40 sal, 40 sal bêtir heye. Erê saha fenî da. Di ferayiya çayê kurmênc de naskirî komazozan bi rastî. Min dîl pêş xwe komazozan hebû. Belê. Ketim wê komê û koma me li ser destî komazozana mielimîn fêrî hunerê bîn, strana, tebeqe çi ne, meqam çi ne, em ketin yanî me dost heval nas kirin tê de. Me xebata xwe deh sala Berî eskeriyê me kir û piştî wê dawat hebîn em diçîn dawata em diçîn jiyan derbas dibî yanî. Berhemên te di koma Zozan de çi stran te tê de gotin bi hev re bû yanî stran û her yek beşek jî bi hev re digot lê stran bi taybet bi dengê te hatin gotin. Ew karê koma Zozan yanî Ti teyb me stran negotin di kasêta ya ew da. Karê me di koma zan da silef. Gava em li welêt bes dawat bû. Em diçîn dawata şahiya cejna Newrozê. Belê. Me Newroz pir peyda kirin. Sal deh sal belkî bêtir el Newroza Helebê û li mentiqê ez derdiketim bi koma zan re alîkar bim. Bi navî xwe jî bi navî koma zan jî. Min stran digotin koma zan da heya em Sûriyê derketine. Baş. Wekî din mamoste koma Zozan wek ez zanim heta niha berdewam in. Beşên xwe yî hunerî û ya dîlanê ya govendê ya şano jî heta niha berdewam. Beşê di koma Zozan çil Ewropa çil hundir di welêt heta niha berdewam e. Armanca we ji vê yekê çi ye? Xwe koma Zozan Yani sirheke muessesake tekinê cemiyeke komeke saziyeke saziyeke gişte eva ji bo xizmetî kultur û folklorê Kurdî û ziman û çandê Kurdî ye. Îca em li hatin Ewropa em bela bîn. Divê hev bela bîna em kom kin ser hev de. Bi rêkê çi muessesat dibe, cemiyat bê, me dî koma zozan ji me re nêzîktir e. Ji van meşrûî me vê projeyê me re. Me re bê me hevalê hev komê zozan her ê ji hev nêzîk her bajarkî me hemû hatin ser hev de. Me stran, stran, reqs, bazdan, şano Me kom kirî ser hevde em karê xwe dikin berdewam dikin. Ême teqrîben li Êsin heye, li Hollanda heye, li Denîmark heye, li Makekê me Selah şano mesreh hew jî me re ye. Li Bremen heye, li Denîmarka heye, li Sûriye heye, li Helebê heye, berdewam e. Ev gişte şaxê komê zanin, damar berdane, kûrine înşallah. Em ê bi rengekî fêrmî jî werin ber ber koma zan yani em ê terxîsê wê jî bikin û em ê muessesat bînayata jî cer bigirin înşallah meşrû proje mezin e. Ti kasêt hebûn yan jî stran bi navê Koma Zozan? Navê Koma Zozan stran hebû berî ez têkevimê. Yani di weva ketimê çar pênc stran xwe hebû çar pênc kasêtê wê hebûn. Kevin ê kevin yani jê mesela loq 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 canê û zimanê Kurdî û kekî Simo wana wana karê xwe kiribî wa çaxna. Ama ez dereng gihîştim. Piştî ez ketim komêzan heya niha tev nekim bes nêzîk de inşallah em Projeyên we îno? Proje heye. Proje heye. Erê. Ew jî karekî hevbeş e. Belê. Erê bi hev re. Yanê beşê di Ewropa meselen bê li Îtalya û li Holanda û li Belçîkya û li Almanya Erê. li Heleb. Karê me li nika bi hev re ye û em ê înşallah kasêt strana jî bi hev re çêkin, klîpên xwe jî bi hev re çêkin. Berdewam in em bi hev re grûpê de gênca yanê zaroka û ê ew ê bi hev re amade dikin ziman, kultur, stran. Ema gî bi navê Koma Zan de em dixebitin. Tiştekî te bi taybet tu niha ji xwe re çêdikê li li gel Koma Zozan bi navê Koma Zozan weke te gotî. Wala projeyê de dest yanê projeyek me heye di Koma Zozan de ez niha nabêjim. Qeyd dîrasê proje yanî. Me rawîne ser hevde û proje jî pir tê dizîn yanî. Ji ber wê ez yanî her yek her û gênc û ê ciyê xwe bigire înşallah. Niha te behsa li vi derê li êsên nêzîkî te wîn li vi derê civaka xwe civata xwe çê dikin wîn civata xwe çê dikin wîn çi dikin li vi derê wîn gên zarokên ciwanan kom dikin çi karî dikin? Li Duisburg em rê dibin nêzîkê Êsin e ew jî derdorê Êsin e. Duisburg. 20 kesên me gênc hene yanî ji navberî 12 saliyê heya 22 sal, 23 sal hevla di ermen strana, hîmî strana dibin, hîmî reqsê dibin, hîmî nota dibin. Ji bo strana te fêrî strana dike Osman fêrî strana dike? Osman fêrî strana dike. Mamoste Fethî nota, solfêj nota dere ew dike. Kek Mihemed bavê Şivan ew jî reqsê ber Xurta di Ermînê, Cemîl Temîrê ber Xurta di Ermînê. Hej beşik min jî heye mamostekî heye ew jî mamoste Nûrî ew jî dîrok kultura Kurdî ber zaroka di Ermînê. Baş e mamoste stranên te çiqas berhemên te ne çend stran te tomar kirine? Çar in. Çar in. Navê wan? Barê Eşqê. Belê. Saz û awaz Ehmed Ekkaş e, tescîl Şêro Mennan. Çavbelek, saz û awaz Zekeriya Rişo û tomarkirina Şêro Mennan e. Strana Çû, saz û awaz ê mamoste Semîr Elî ne. Belê. Tomarkirin Ferhat Şêro. Klîpa wê jî heye. Ê çarê Ez û mamoste Hêvîn Efrînî ne. Em klîpa wê çê dikin, hazir dikin. Bi hev re. Erê, hawa gotin ê mamoste Perîşan e. Û muzîkê min e, sazê min e û tescîl Cewrî Ferhat Şêro e. Ji va çar strana niha hazir bûye tenê te behsa klîpik klîpa çû. Belê. Klîpa wê heye. Erê. Baş e klîpa wê kê çêkirî? Klîpa wê Rêzan Bekir çêkirî. Baş e. Di va çar berhemên te niha hal hazir kijan strana li ber dilê te bihaye em niha ji te guhdar bikin ku derfet hebe? Welle stran wek zarokê me re ne. Belê. Giş ber dilî min şêrîn in û hêjayî ne. Tamam. Ama em ê destpêkê de ê yekê bêjin. Bila bi dilê te be. Ka em ji guhdar bikin. Kerem ke. Ev serê. Ev kursiyê me. Em li çûlê ne. Tema çavanê ne em li çûlê ne. De em bibin şinê kursî û yani sürüş jî xweş, tabiat xweş, rû çek kirî. Kerem ke. Te neqasî eşqê ye te çima hez kir Te ne bi qasî dilê min e te çima dil bir ah te çima dil bir Evîn barek rasek are bikê keve venamêre Wek deryayê bi dawî ye kî têkeve venagere. Evîn barek raşek are bi kê keve venamire. Wek deryayê bi dawî ye kî têkeve venagere. Wekta vê havîna diletî hema şil kir. Axa dilê min bi evîna xwe qetir nekir. Ax qet qetir nekir. Serxweş kirim, bêheş kirim, di nav çola de ez hêştim. Sermest kirim, bindest kirim, wek pepola ez biriştim. Serxweş kirim, bêheş kirim, di nav çola de ez hêştim. Sermest kirim, bindest kirim, wek pepola ez biriştim. Çima xwe di çavê min da ewqas şêrîn kir? Te ez bi xwe girê dabûm dil har û dîn kir Ah dil har û dîn kir Sucê min ey dilê min e bi hesanî xwe kir qurban Ji te hez kir te bawer kir te jî ew firot bi erzan Sucê min ey dilê min e bi hesanî xwe kir qurban Ji te hez kir te bawer kir te jî ew firot bi erzan. Gelek spas deng li dinê bê spas. Sax bê. Wekî din mamoste tesîra kijan hunermendî bêtir li te dibî û te stranên wî digotin? Weke min gotî destpêkê ez ayê feqê, feqê Tîran Nizametîn Ariç, Şivan Perwer wa dengê bilind, vê dengê ji şerça derin cewaba tê xwe bilind bin. Dengê wê fere bin. Nêzikê netewî bin. Ev tişt gişt moralê xwe li min kir yanî ez bandorê xwe li min kirin. Ev stranê dengî bilind û dengî multezê ez min wana pir hez dikir. Min gul Tehsîn Taha jî dina, Eyaz Yusuf dina rehmetî. Evna pir tesîra xwe li hunera me kirî yanî. Bêtir kijan stranan te digotin ji va hunermenda? Me pir Nizamettin Ariç dayê distirê Aydil distirê ew ew strana ew yanê tu pê dihesê ji û zê dil derdikeve û zê dil Aydil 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 dil xirabe dayê ax Yanê heste, tev da heste. Xêncî ji wî jî dibe stran, bes xêncî ji wî me tesîr nekir, yanê me bi me hikare nekir. Ama feqî tê re di vê mewalî de nêzîkê dilî min bû. Dayê got bilbil û malik wêran û min tesîr kir. Şivan Perwer ew jî wisa yanê. Ew jî wisa dengê bilind giban dikir. Denga netewî, strana Helebçe, Ey karkir û xebatkar, bes e dem hatiye rabin, hevalê bar giran in. Ava giş bûn wek dînamokî, wek motorek di dilî min de hêşt ez strana hez kim. Baş e. Mamoste ez zanim tu derdiket Newroza jî. Metirsiya dewlet Hebû ku tu derdiket ti tesîr li te kirin? Yew dewlet rejîma dewleta Sûriyê. Yani ke rejîm û Kurd te got Kurd dijminê xwe pir in li dinyayê tev da. Yani tev wê çar dewlet li me em par vekirine. Pê de pê din re hîn dijminê me em bi xwe bi xwe dijminê hev in. Ema di wê gavê de ez hergî Me dî makîna meselen dijminan hebî ê hikûmetê hebî ez hîn moralê me bilind bî. Me digot heviya hesabî me kirî tirsa me kirî ji me de tirsê hatî li me sêr dike divê qeydê xwe me de. Wê gavê hestê me hîn bilind dibî morala me hîn bilind dibî me dixwast e hîn wa çana gava qewmî distira. Stranek bangîn hebî. Kijan strana? Ev zinara erebî. Belkî çar pênc caran min seyrane de talabê camia û ew ê min digotin û makînet em ên cih hebîn. Tirsa min ji wan nedihat. Li Newrozê jî min digot, li Kitex, li Meydankê, xelkê Meydankê hazir in tên bîra wî Osman Can li Nara Emrê bîr li û derê stira. Bila wînin bîrê xwe. Di wê demê de ti zirar gandin hunermend Osman Can? Na piştî wê Wê cejnê de negotin. Erê di rojên din de. Di rojê din de na. Bes ema di sê çar caran em makine di emen û polîsay em ya qelemîş kirin. Yani em qeyd kirin, isticwab kirin, em pirsîn, hûn çi dikin, çi nakin. Yek car li daweta Mala Luqman meydankê li salê diyar. Roja dew heştê azarê 89 bêjim bibê ez vedigerîn ji dawatê em diçûn cihaz û der me bir gund ji bo Newrozê me hazirê berî Newrozê du roja bû. Wê gavê jî gaveke heflak ê telabe cama ê xericî bûn. Partî partîkî çêkiribû ez jî mezûm bîm em herin bistrên. Wê gavê jî em tev ya qelemîş kirin yani em isticwab kirin siyasî û em kirin ber evê isticwabê. Carekê li karê xwe bîm li otel ez ew muhasib bîm li findaq siyahî. Belê. Li wê derê dîsa siyasî hate isticwab kirin. Pir care belkî bêtirî şeş care hebî. Baş. Wekî din mamoste îro ev cewa çi tê bîra te? Dar û ber û av çi tê bîra te? Ya av av gundê me re tînê bîra ma, Efrîn tînê bîra ma. Ava Gemrûkê, ava Efrînê, Solavet Gemrûkê. Aşa gundê Gemrûkê. Gundê Gemrûkê, aşê Hesen Seydê. Erê ew aşa Gelkî kevnar e wek dibe. Şênî çayî kurmênc gişt dihatin wir. Kom dibû bi yek rûa bi şeva li wê derê diman. Li ber sola ava Gemrîkê, li ber ava Gemrîkê me xwe dikir avê gundî, qiçkeyê gundî kom dibûn. Silavê min ev me pir bîra gund kiriya. Te mose tu diçî awciyê mosî? Wala ez ne awciyê me, me birayê me her dem maşallah. Avcî tamam. Mose dikertin. Erê lê. Baş e. Erê. Tamam hona te got her tiştê gundê me û zarokatiya te tê bîra te. Em çi bi vê tiştê te anî bîra xwe em çi ji te guhdar bikin? Ka em stranekê bi vê bîranînayê te yên kevin em guhdar bikin stranekê. Tamam. Kerem ke. Gelî çiyayê gundê min, bax û bistanê gundê min, Gelî çiyayê gundê min, bax û bistanê gundê min, çaw zozanê gundê min, evîndarê gundê xwe me hûy. Çaw zozanê gundê min, birîndarê gundê xwe me hûy. Gundê xwe ji bîr nakim ti car, lê ez nêlim destê neyar. Gundê xwe ji bîr nakim ti car lê ez nêlim destê neyar Şoreşim qêrîn û hewar evîndarê gundê xwe me hûy Şoreşim qêrîn û hewar birîndarê gundê xwe me hûy Dengê te li dinê bê. Em ê niha derbazî cem te mal bin ku derfet hebe. Cihê we ye. Em mîvanê te ne. Mala we ye. Kerem. Belê temaşevanên hêja em ê niha derbazî mala hunermend Osman Can bin û em ê li wir programa xwe bi dawî bînin. Mala te li vir e mamoste? Belê toqê erdî em hem mala. Ev mala. Zarok li mal in, qiçik li mal in. Baş e. Belkî ya. Kilît e? Kilît e. Peyamê ye. Dibê Dibê mêri di vê vê wextê yê di Ewropa pir kilît jî bi navê rone. No yo hin hemê deqa qedîme ne deqê welê tune. Kerem ke. Kerem ke. Merhaba ji we re. Merhaba Zînê çi hal? Navî te Zînê, navî te? Suzîn. Suzîn. Navî te? Berfîn. Berfîn, Yê te jî Zîlan ez te nas dikim wîn çûn wîn rehet in? Maşallah maşallah. Xwe bi xêr hatin. Sax bê. Mamoste di vi derê de ti dîmen yê kevin hene wêneyên te di ku de ne? Herêlê. Dîmenên te li vi derê dîmenên te kevin. Eva ê silefe ê belkî destpêka Koma Zûzan de ye. Ha te behsa Koma Zûzan kir eva wêneyek cihê baş e. Silefe ne eva 89 89. Ew kêlek te kî ye? Va mamoste Zekeriya Hejar e. Ev jî ez bîm vayî kes min nas nake. Te vi derê zeîf bî û pirû te dirêj bî. Di va govendê de kes tê bîra te? Xanima min ev e. Hev xanima te ye. Fehîm Papo e. Fehîm Xuma Zizan de reqsê de. Di govendê de ne serkêşî govendê ye. Xanima min ev jî çiye ye. Ev dîmen li ku derê bû? Li meydankê bû. Li meydankê. Di nav gund, li gund. Na li ber şelalat e, şelaletê dikevin, niha li binî avê de ne. Erê. Baş e. Ev dîmen li ku derê ye? Eva li Duisburg e, va şagirtê min in, işte strana bi fêrî dikim. Ciyê te gotî Êsin nêzîkê Êsin. Nêzîkê Êsin Duisburg. Bi vê şêwayî keç û xort û ciwanên ne top dibin û strana. Fêrî strana dibin, fêrî tembûrê dibin, fêrî ziman dibin, fêrî. Baş e, baş e, baş e. Ev tekrîmê strana Tîrêj Efrîn e wê 2012. Kijan berhemê? A dîdê. A dîdê. Baş e te behsa Tîrêj Efrîn kir em ê niha li ser hinekî biaxivin. Baş e wekî din mamoste tu di Tîrêj Efrîn di sê berhema de hazir bûye. Tecrübê xwe di Tîrêj Efrîn de dikanê hinekî ji me re şirove bikê te çawa dît? Te çû dît? Xwe Tîrêj Efrîn meşrûekî ew projek pir cuda bû yanî cihê xwe girtibî. Di wextek Nîzamî Beis dihat navî gunda diguhêrî. Xerîtê me mealimê kurdiyetê ser mentiqê radikir. Ev stran ev stranina hatin tewsîq kirina vê gunda. Yanî silav kesî ser re bûye Fe'len însanî xebatkar in, fêdekar in e, dikanîn li mentiqê fêde bikirana. Silavê min ji wan re jî heye. Fikra ê bavê Tîrêj bî û mamoste Perîşan. Belê. Û eda jî ê ew bî. Tescîlê musîqê Şêro Mennan bî. Emeleyekê Şewbê Efrîn yanî şewbê me dest pê kiribûn az diyê yanî ke îxtîrah navê min de ketê ez çûme yanî min ciyê xwe girt rast me ne xwe gî di cumle ne min gotî bes şêr û menan kênî hew cumla şexsiyê min î fennî tê de erd kira yanî bibelûranda çi taqa cem me hene. Belê. Ev zekayekî fe'len spasiyê şêr û menan dikim ser wa meselê. Tê bîra min carkê em bi hev re bîn şêr û menan jî li ser dengê te got yanî dengekî te cuda heye digot yanî gerek Kasêtek te, stranên te yanî wek hunermend Bangîn, wek hunermend Xêro Ebbas, wek hunermend. Erê ya yanî. Ya ev dît me me 20 bi guhê xwe 20. Erê. Te dî ew yanî ew meqta pir hindik bî. Ema dikêne mesela ji cewab warê qerar û ji nida herê cewab heva yanî delîl karekî îhtîrafî yanî. Tabii mera xwe naxwaze pesnê der bike ama ma kanî xwe bibelorande yani çi tebeqa çi mesahet dengî me heye. Heke em çi edayî çi dûrê bilîzim çi rûlê bilîzim yani. Û tev jî ew ew kara bi şekil am yani karekî tewsîq ji navit gunda re ye yani karekî ye fe'len mera kenê îtîmad ke ser navit gunda çi bî li va mentiqê li va herêmê Û çiqa anzîme di qem'î hatin ser me, xwazin be me hînin û em heq e timî muhawele kin, yanî xwe îsbat kin, tomarê xwe hîn bi erdê de berdin, ji bîr nekin. Baş e mamoste Osman, derketina te ji Efrînê çi tesîr li te kir û te berê xwe da kijan welatî? Bi xwe dibên kevir cî xwe giran e yanî. Bes ema wed'î hatî ser miletî me hîç kî xel erdî xwe bêlov derkevin yanî. Dixa derketime kor îç nemove yanî. Heta dewat hebî der hebî bes rûyê şehîdek dewat dike bi çi dilî cîronî te yê şehîd dibe dike her dewatê bistirê. Îca em hatin Tirkiyê 2013 mehê yekê dew dî yeko 2003 em derketin ji Efrînê em hatin Tirkiyê me cihê xwe girt. Sê sala li Tirkiyê mam. Te li Tirkiyê tu berhem xwe li wî derê çêkirin? Berhem çênekirin ema li wir min Newrozek peyda kir ez û mamoste Perwer bîn silavê min jê re hene. Me bi hev re Newrozek çêkir li belkî 18,000 mere kom bîn lê. Ew Newroz cara yekê çêdibû li Îstanbulê? Belkî Newroz pir li Stenbol bes ê Sûriyê Kurdê me yê Sûriyê Efrînê ê. Mebesta me hev e. Yê Rojava dibêm cara yekê çê bû. Erê. Me çû bi risqetî jî qedibû bi risqetiyê xwe. Dan we? Erê. Dan me ema ne yanî bi rengî dan me ino hen çêkir. Yanî ti ew wey qanûnî tune mişkile pirsgirêk wey qanûnî tune bes em ne razî ne hen çêkin yanî. Wana dan me. Yanî risqetê berîkê me de okey kirî ser îmze kirî û got wela ne mesmûh e. Bes hûn kirin hem navî bêremliqekê çêkin yanî. Yanî dijminî te naxwaze tiştî te yê qanûnî resmî bi te dê. Baş e niha tê çi stranê ji me re diyarî bikê em çi stranê ji te guhdar bikin? Stranek min sêwi heye ne sêwî ya ye ema heqê xwe nebir. Mîna sêwiya mezin bî. Strana Çavbelek, Belê. gotina awazê Zekeriya Rişo. Baş e, kerem ke. Ez bi qurban wê çavê te, wê çavê te reş û belek. Ez bi qurban wê çavê te, wê çavê te reş û belek. Çavbelek. Çav belek, çav belek, çav belek, çav belek, çav belek, çav belek, çav belek. Çend sal in tu ji min dûr ketî, ji dilê min derneketî. Çend sal in tu dûr ketî, ji dilê min derneketî. Çav belek, çav belek, çav belek, çav belek. Çav belek, çav belek, çav belek, çav belek. Spas deng û hestê te sax bin gelek spas. Baş e mamoste Osman miletê me yê Rojava ê Golviderê dijîn. Nama te ji wan re çi ye? Yanî tu wek hunermend tu zarokê xwe bi xwe re dibê tu fêrî stranan dikê, fêrî zimanê kurdî dikê. Nama te jî ji va miletî re çi ye? Namê me re kênê wek dibe bi ji xelkê xwe re peyvî kê. Bergiya xwe muesese kin. Yanî komele her gundikî, her aîlakê Xwe muesese kin, bi civat kin, bi muhim tiştek her yek tengê çi bigire gi stran e stran rêkê stran e bi hev gînin gi spor e rêkê riyada meselen rêkê riyada bi hev gînin bi aîle ye muhim ser hev de top bin li ser hev bin hev yek û kurdiyetê xwe ji bîr mekin li mal bi kurdî biaxêvin leno li mektebê çi qasî bê almanî ji we re dielimînin luxatê di gî didin we bes Zimanî dêko er ew nakin, na erm nayê. Divê ku hûn zimanî xwe yê dêkê ji bîr nekin, kurdiyetê xwe denkin. Yanê hûn kurdiyetê xwe, zimanî xwe biparêzin û şexsiyê xwe biparêzin ev va nemetek mezin e. Baş e, te behsa saziya û komela kir. Ti sazî, ti komele li vê derê li Almanya alîkariya te dikin? Xwe alîkare. Va komelê min çêkirî stran ê koma zana tedrîb dikim. Ew li ba komelek Kurdê me yê Tirkiyê ne. Kurdê Başûr, Bakur. Û komela Hunera Efrînê cew jî me re beşdar e. Ez endamek jê me. Belkî bî du sal eva salê siyem bi hev re kar dikin. Tev wê koma zan jî em bi hev re berdewam bin. Û di vê derê va bajarî me de di komele da min dîsa. Muşareke min tê de. Baş e. Spas ji te re, ji kar û barê te re û serkeftinê ji te re dixwazim her demê. Berî em xatirê xwe ji te bixwazin. Çi silavan ji dişînê li hundir welêt ji kê re tu dişînê? Silav Efrînê tev da. Tobî ev bim Efrîn belgiya dêka min e. Dêka te li Efrînê? Efrîn dêka min e. Li Efrînê lê li. Efrîn li gund e. Li gund e. Erê. Silav dêkê me. Xwedê temenekî dirêj bidê. Û dêkê di xelkê giştika. Her kesî li Efrîn li ser lingê xwe li derê mayî em wek dibê bejnê xwe jê ditawînin. Û Xwedê we parêzê em li dilî me bi we re yanî. Baş e, spas. Belê temaşevanên hêja bi vê şêweyê em gihîştin dawiya vê xelekê li gel hunermend Osman Can gelek spas em ê strana dawî guhdar bikin ji dengê hunermend Osman Can û bi vê şêweyî em gihîştin dawiya vê xelekê heta careke din li benda me bin her şad û bextewar bin. Çû nizanim ku va çû nizanim ku va çû emrê min hêviyê min kenê min ku va çû. Emrê min, hêviyê min, kenê min ku va çû. Çû, nizanim ku va çû, nizanim ku va çû. Emrê min, hêviyê min, kenê min ku va çû. Emrê.